پشتی آزادکردنا گوندê ya Rincek û dikevîte başûrê Rojhilatê bajarê Mosulê li ser lêva rîbarê Dîcle. Supayê Iraqê wesa diyartiyan ku ev e yekemîn xala hêzên Iraqî gehiştîne ser lêva rîbarê Dîcle û demê dest bi operasyona aliyê rastê tête kirin li gundê ya Rince dê leşkerê Iraqê berefrokxana nîvdewletî ya Mosul bi rê kevin. تم تحريرها بوقت قياسي جدا. بدما کرد هاتا آزاد کرن ولدما دو دمجمیران دا هاتا آزاد کرن و بدهان چکدارن داعش برو آلیه راست یان کنار راست یا پارێزگەها نینەوە ڕەڤین ئەوە چەک و تەقەمەنی و کوشتیان خۆ بجه هێلان و بلەس ڕەڤین ji hêrişên moşekan û hêrişa spêdehiya îro ya hêza Eqreb. Erwesa demê gundê ya Rince hatiye azadkirin nexweşxaneka meydanî ya çekdarên Dewleta İslamî hate dîtin ku birîndar û kuştiyên xwe li taxê Wehde û Somer û Domîs û Felastîn di înane evê nexweşxanê. جانا تحرير منطقة يارنجة. ام هاتن ji bo azadkirina devera Yarince û berî demeke Kurd ev me ev nexweşxane dît ku tije dermana û welatiyan çi sûde jê wernegirtine. Tenê ew di xizmeta çekdarên Daeş de bû wek hûn dibînin derman û kelûpelên pizîşkîne û heta her tişt li cihê xwe ye jî. Dê hêt zanîn ku aliyê cepê û ji layê başûrî ve nûkes Supayê Iraqê bi êkcarî kontrol kiriye û çavereyî fermana wê çendêne derbasî rîbarê Dîcle bibin û dest bi operasyona aliyê rastê bikin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.